Hêvîdar dema te xweş be. Rastî jî hêvîdar em dixwazin rewşa bajarê Kobanê nas bikin ji aliyê nirxê kel û pelan ve. Li vê dekê li bajarê Qamişlo li Girkêlegê gelek tişt hene buha bûne. Êdî xelk jî yanî dahatên wana sînordar in, nikarin her tiştî bikirin. Gelek jê hebûn digotin fêkî tên derdikevin, êdî mûsim derbas dibe em wî fêkiyê han naxwin. Ji ber rewşa wan ya xizanî gelekî xerab e. Em dixwazin rewşa bajarê Kobanê nas bikin hêvîdar. Xelk çawa debara xwe dikin? Nirxê kel û pelan li nava bazarên çawa yê ji ber niha tijî li bazarê ye dixwazim nas bikim ew newekheviya han heye di navbera dikanan de. Kerem bik weşan Bateyî. Ji bajarê Kobanê, ji bajarê berxwedanê sibeha we bi xêr be. Wekû ku her kes dizane jî li tevayê seranserî Sûriyê piştî ku ev şerê derketî, piştî ku ev xwepêşandanê çêbûyî, piştî entegrasyona ku çêbûyî me dît ku li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê nerezûbûnekî tam ji aliyê gel de derket ku ji mazotê de bigire, ji kelûpelê jiyanî de bigire, ji sebzeyan de bigire ku li herêmên ku rêveberiya xweser taybet tê de ne jî me dît ku jiyana xelkê berê ku deriyên yên sînorî çawa dema ku tiştên derbasî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dibû bi nirxekî baş kêmekî gumrigî davêtin ser û xelkê debara xwe dikir lê piştî ku dergehên sînorî ketin destê hikûmeta Şamê ya demkî me dît ku niha herî zêde him mijara mazotê, him mijara kel û pelan, him mijara sebze ku bûye pirsgirêkekî mezin taybet hişt ku xelk nerazîbûna wî li Kobanê, li Cizîrê, li gelek herêman ev nerazîbûna derkeve pêş. Em dibînin di roja îro de rastî jî wekû bajarê Kobanê em qala wê bikin. Berê ji ber derfetên mazotê yên zêde xelkê zeviyên xwe diçandin, bistanên xwe diçandin. Piraniya sebzeyên ku dihatin bajar ji berhemên gunda bûn. Lê îsal ji ber bihabûna mazotê û him jî nebûna wê hinekî kêmbûn çêbûye, bihabûn çêbûye. Gelek kes nikarin derbasî Sirrînê ango Reqa ji herêmên din bînin ji ber metirsiya li ser jiyana wan. Yanî bi zehmetiyekî pir mezin heta niha tişt derbasî Kobanê dibin. Taybet jî sebze. Dixwazim vê yekê bêjim ne tenê ev ji cilan de bigire û hemû pêdiviyên jiyanî niha ne wekû berê. Wekû ku hûn dibînin jî hevala me me re alîkar be. Li pişt min vê kolana sûkê ya Tilel berê bi sedan kes di vê saetê de tê re diçûn û dihatin û derbas dibûn. Lê di roja îro de em dibînin ku pir kêm hijmar li vê derê tevgerekî pir kêm heye ew jî sedema bihabûna tiştan tevahî. Niha ez dixwazim detayên wê berferehiyên wê hevala me ji me re bêje ew jî xwediyê dikana firoşgehekê ye ku li sûka Tilel e. Tiştên ku derbasî Kobanê dibin bi çi awayî tên, bi çi zehmetiyê tên, çima ev qas biha bûn. Bi me re niha hevala me Dîndar destpêkê qewet be ji bo kar û xebatê we. Rastî jî niha bihabûn gihîştî kîjan astê? Taybet me didît ku berê bi çi rengî bû, niha jî bi çi rengî ye. Sedemê wê çi ne ev yeka ji kur hatiye? Ser çavan spas ji bo we, ji bo qena Ronahî TV her hebin. Walla destpêkê wekî tê zanîn belkî hûn jî di sûka me de tev digerin dibînin. Ji xwe sûka me bi Şara Tiller tê naskirin. Berê bi dehan bi sedan însan di vê şarayê de serê sibehê heta êvarê dimeşiyan, pêdiviyê xwe jiyanê dikirîn, çi pêwîstiyê wan hebûn dikirîn. Lê cirkî mixabin cirkî ku ev îtifaqiya di navbera her du aliya de çêbûye ziyaneke mezin di aliyê her tiştî de gihîştiye werk wek xwediyê mehelata jî em mehel in û hem gihîştê civakê ye. Li ser me bîdaa gelekî giran kirine ji bo mesela gumrigê û li ser rê û li ser civakê jî di aliyê dolar de nirxê dolar gelekî giran bûye. Li ser vî esasî ne em kanin em bêjin dukana xwe, mehela xwe bi rêva bibin ku bifiroşine vî civakê û ne civak ji nirxê dolêrî giran kanibê were cem me bikire. Yanî destpêkê rixmî ku li ser vê herêma me şer hebûn, alozî hebûn, yanî dîsa kêm zêde em di tunebûnê re derbas dibûn lê ne wekî îsal ku ev îtîfaqiya cirkê di navbera her du aliyê de hatiye çêkirin, civak gelek astengiya dibîne di aliyê nirxê dolar de, di aliyê ev serrîhana ku gumrik tê standin. Lê em bi hêvî ne ku ev îtifaqiya hane ku hatiye kirin di navberî her du aliyan de. Ku bibe îtîfaqiyeke xizmetî me û vê civakê. Him em dikaribin meselen ji aliyê nirxê dolar de ku nirxê dolar bi me re bibe alîkar wek xwediyê mehelan ku em jî kanibin xiradê xwe yan bîdaeta li cem me heyî em daxin kêmek bikin ku ev civaka karibe wekî berê di jiyana xwe her roj de tebîet jiyan bike ku kanibe were cem me tiştên pê gerek bikirin û herin. Belê dixwazim vê yekê bîjim niha berê awayê gumrigê yê we derbasî Kobanê dikir bi awayekî kîlo yan pereyên wê çiqas davêjin ser ji we re dema ku ji başûr derbasî vir dibe bi çi rengî digihêjê we heta digihêjê we li ser we biha tê kirîn û win bi çi rengî mecbûr in bifiroşin. Destpêkê bi xwe min carekê didiya jî ji başûrê Kurdistanê bîdaeta mihela xwe daxist. Destpêkê yanî ne bi vê bihabûnê bû. Her serî kîlokê dolarek bû yan nîv dolar bû hed hesebî bîdaeta ku me ji wê derê diwanî. Lê mixabin em aniha nikanin bîdaetê ji wê derê daxin ji ber ku em bêjin gumrigiya li ser rê gelkî giran kirine. Ji li ser vî esasî yanî him bîdaeta me kêm bûye em nikarin ji deverê dûr biwesînin ku bigê me. Û him jî karê mihelê kêm bûye ji sebî nirxê dolêr em nikarin careke dinê bîdaet bidaxin. Di her hebî destê we sax. Sax bê spas dikin ser çavan serkeftin bê ji we û qinata ronahî re. Em bi hêvî ne çareseriyek ji bo me were dîtin. Him ji aliyê nirxê dolêr de him ji aliyê ev em bêjin gumrigiya li ser rê. Di her hebî. Belê a rast ne tenê ew her welatiyekî Kobanî, ne tenê Kobanî, Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevahî di vê hêviyê de ne. Piştî ev entegrasyona ku çêbûyî, him bihabûna nirxê dolar, herêmên ku ji hev qut bûyî, nerazîbûnên xelkê yê ku derketî pêş, hişt ku xelk hîna bêtir zehmetiyan jiyan bike. Rastî jî niha deriyê yê sînorî yê Bakur yê ku li Kobanê dikeve bi dehan salan hatiye girtin. Her wiha yê Başûr zehmetiyên pir mezin tên jiyankirin. Herêmên din yê ku li nîzî Kobanê ne her kes nikare derbasî wir bibe. Mewsima îsal ya çandiniyê jî gelek ji wan hat şewitandin û her wiha bihabûna mazotê jî hişt ku gelek kes yê ku çandiniyê dikin, karê çandiniyê dikin ji vê yekê êdî bisekinin ji ber ku mazot ne heye û ne jî ewqasî arzan e. Ji bona vê yekê jî gotina xelkê Kobanî û tevahiya kesên ku li Rojavayê Kurdistanê jiyan dike ew e ku divê jiyanekî bi awayekî baş wekû berê be, derfetên jiyanî hinekî li gorî pîvanên xelkê bin ta ku her kes karibe jiyanekî xweş derbas bike. Belê. Hêvîdar beriya xatirê xweş te bixwazim. Ez dibînim li pişt te tevî gotin nava sûkê jî lê çûn û hatin kêm e. Hema ev ribek saet ti tevlî bûye tenê way hin kesên ku dixwazin tiştekî bikirin derbasî dikanê bûn. Yanî ew qasî hereket tevger kêm li nava bazarê? Vaye min bîr anî ez ê carekî di jî bêjim. Dema ku em diaxivîn jinek derbasî, dayikek derbasî dikanê bû lê yekser vegeriya. Diyar e ku tiştê hana qal dike, tiştê jê re pêwîst e ew e ne wekû nirxê berê ye, jê re giran hatiye, dibe ku jê re zehmet hatibe yekser pişta xwe dide dikanê û diçe. Yanî ev jî êşegekî mezin e ku Di roja îro de tê jiyankirin wekû te jî bi xwe got tevger her dem di serê sibehê de xelk ji gundewaran dihat, xelk ji her derê dihat ta ku pêdiviyê xwe pêk bîne lê di roja îro de em dibînin ku tevger bi awayekî temamî hêdî hêdî tê sekinandin. Belê. Gelekî spas ji bona ke te hêvîdar got rewşa herî dawî ya ji bajara yan ji bazara bajarê Kobanê ji me re ragihand. Gelekî spas nûçegana me Hêvîdar Heranî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.